Ha mamosta ke ew jî li gel me ye, em ê pirsa xwe ji mamosteyê jî pirs bikin Mehmûd. Merhaba mamoste. Mamoste navê te bi xêr. Mamoste Fatme em ê pirsekê ji te bipirsin. Tu ji kurî ji Kobanê. Pirsa te dibêje peyda hemamê li kur dikeve. Peyda hemamê li kur dikeve. Li Miştenûr dikeve. Her bijî li Miştenûr. Li wî cî ek terşî çi çêdibe? Peyda hemamê. Her sal, her sal li wir çi çêdibe? Peydê hemamê. Eydê Nêrûz. Her bijî. Peydê hemamê navdar e di Kobanê de her sal Newroz li wir çêdibe. Tu bi me re serketî pîroz bê. Diyariya te jî ji kargeha cîhan ya çêkirina jinan e û ew jî jineke herê xwe li wir çêbike. Tu bi me re serketî. Mehmûd niha jî bi me re dayikeke li vir e, dayike ji xwişkên me Ereb. Ew jî xweş e, namê Erebî min jî îne zîf e. Lê hema min niha jî pirsekê bipirsine. Heger me re ser ket em ê jî diyariya kê bînin. Merheba. نتعرف على اسمك؟ اخت بدريه هلا رح ورجيكي صوره انا عربيتي هيك يعني رح ورجيكي صوره اذا عرفتي الصوره الشغله اللي فيها تربحي معها يا جاهزه يا الصوره هاي هاي نسج صوف نس شعر الماعز وصوف الغنم وبالمشط. هاي شو اسمه؟ مشط؟ مشط صوف. اكثر شيء شو كان يستعملوه؟ للنسج. تبع تبع السجاد ما سجاد. يعني اكثر شيء صوف المعز والمعز والغنم. الف مبروك تربحي معنا. وهي من محل مجوهرات ولاط. نها ماموستا li vir gel me ye, min ha pirsa xwe ji mamosteyê jî pirs kirine. Merhaba. Mamoste pirsa te ez ê pirsekê ji te bipirsim, ji te re pêşî wê bêjim, tu jî ji min re dawî wê bêjim. Na te nas kir ji tu. Yanî pirsê me yê kevin in. Ez ê ji te re pêşî wê bêjim. Ha. Ha pirsê wê ez ê sifteh ez ê bêjim, tu jî ji min re dawî. Hazir î? Ha. Pirsa te dibêjê Rûhî xwe çek kire darê û dest negiştî. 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 Go çi ye? Çi ye? Rûhî xwe çek kire darê û dest negiştî. Go Rûhî xwe çek kire darê û dest negiştî. Go Rûhî xwe çek kire darê û dest negiştî. Go Kereke, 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 kereke. Her beşî go kerike tu me re ser dikeve mêno diyareke te ne holêka diyareke te ne diyareke te jî ji xwaringeha Heleb ew jî dibine serî hemû sînorê tu me re ser ketî ser xweş. Merhaba. Navê te bixêr. Emel em ê niha tiştekî ji te bipirsin. Heger te bersîv da me em ê sûret re bana te. Ku te nas kir û bersîv da me em ê diyarîya kir te. Hazir î? Emel ev sûreta çi ye nê xwe çi ye? Ev sûreta kûp e, kûpê zemanê berê. Ê zemanê berê ne. Şûnê bîdona nav bîdona ez têmal dikim berê bana bûn. Yanî ser çi dikevê kî? Erê. Dims, dimsî firengo dikevê kî, îsotan, penîr, tirşovê. Yanî şûnê ew îstîmal dikirin. Hal kirin. Hal kirin. Rûn jî dikevê kî. Yanî çi bê dikevê kî? Rast e. Saet xweş bi me re ser ket. Destê te saxî. Em ê niha diyariyokê bigirin û bi Emelê dine. Holê ku diyarî. Ev diyariya te jî ji kargeha welat e. Anha jî mamosta kedî li vir e. Kerem ke mamoste. Mamoste min ha pirsekê ji te jî bipirse. Hazir î? Xwe bes berî te. Pirsa te dibî. Hilintir, bilintir. Kur ji bavê bilintir. Ore. Ore. Hemû ji yê bilintir e. Yanî kur ji bavê bilintir e. Kur ji bavê bilintir e. Rast e, va gotinê pîşan in. Ekî de wê ji ber diya xwe rûniştî gotinê pîşan piran kirî. Ti bi re ser ketî. Em ê ha diyariya ke bidin tê. Diyariya te jî ji kargeha welat e. Zanko welat ne. Û spas û bi me re ser ketî serkeftin.